Para Jesus aquela bonita salva de palmas. De ka em çepkekî germ ji Xudan Îsa re pêşkêş bikin. Dostên min, em di xwendineke xweş de ne ji Încîla Mette, gotinên Xudan Îsa gotibûn. Ev xwendin cihekî wê mezin hebû di guhertina gelê Xudan de. Li cem gelek mirovan di hundirê wan de heye yê ku Xweda razî nake. Min ev tişt berhev kir bi benîşta ku tê avêtin li şara û bi linga tê pêlêkirin û rakirina wê benîştî ji erdê gelekî westebûn e. Wisa jî mirov nizanin ku çi gerek e ku ew bikin, di nefsa wayî ku westebûn tê de heye. Ew xemgîn in û bi hêsanî ew nizanin ew ê bi vê xemgîniyê çi bikin. Di Încîla Mette de xweşewîstno gotina Xudan Îsa gelekî diyar bû. Dema ku ew gotin diyar kir, li we guhdar bikin. Bêkêmasî bin, çawa ku Bavê we yê li ezmana jî bêkêmasî ye. Yê ku Xudan Îsa li vê derê got, gerek e ew armanca jiyana te bê. Gerek e ku em bixebitin ji bo bêkêmasiya gihiştî. Gerek e ez vê kêmasiyê bînim jiyana xwe. Çimkî Xwedayê min bêkêmasî ye. Ti carî mirov wê ne bêkêmasî bê. Gerek e em dest bi xebatê bikin û em dest pê bikin bi hemû tiştî ê ku em karin bikin ji bo ku em vê bêkêmasiyê pêk bînin. Di nameya Pawlusê Şandî de ya ji bo Kolosiyan di beşa yekem de Pawlusê Şandî bûyereke pir girîng dibêje. Guhdar bin, di nameya Kolosiyan de ji ayeta 24an dest pê dike, Ez niha bi cefayên ku ez ji bo we dikişînim şa dibim û wan tengasiyên Mesîhên ku mane di bedena xwe de ji bo bedena wî ya ku dêr e temam dikim. Ez ji wê dêrê re Bûm xizmetkar li gor wî karê ku Xwedê ji bo we spartiye min da ku ez peyva Xwedê temam bikim. Ma we bihîst hezkiriyê min? Te ka em bihnekê li vir bisekinin. Pawlos dibêje ku şa bû di êşekên xwe de. Di bedena xwe de êşek kişandin. Çawa Pawlos êşek kişand? Pir cara bi daran lêdan xwar û hat qamçîkirin û carekê recim bû û carekê ket zindanê de jî ji bo gotina Xwedê. Dibêje ku ew bû xebatkar. Erkek ji Xwedê re jê re hat, vexwendinek ji Xwedê, xizmeteke ku gotina Xwedê bi gihiştî pêşkêş bike û ew ji me re rava dike û dibêje, Sira ku ji dem û nifşên berê ve hatiye veşartin lê niha ji pîrozên wî re hatiye aşkerekirin. Ma ew sir çi ye xweşewîstno? Ew gotina Xwedê ye. Mirov berê pir westiyan ku vê fêm bikin û ya pirî xemgîn di ve rojan de ku mirov heta niha jî nikarin ku wê fêm bikin. Pir bawermend jî vê fêm nakin. Xwedê me neaniye dêrê da ku em têkevin ewleke nû de. Lê em hatine dêra Îsa. Ji bo ku em bi fêmkirina gotina Xwedê ve şa bibin. Çimkî ew valayiya ku Xwedan Îsa hiştiye tije dike. Em pakbûna xwe di gotinê de qebûl dikin û em şefaya xwe û pîroziyên xwe qebûl dikin. Ev e ew sirra ku hatiye veşartin ji kevin de. Berî hatina Mesîh wek ku Îsa got, pir pêxemberan û pir qiral û olperestan hez kirin ku tiştê çavê we dibînin, yên hûn dibînin, lê wan nikanî ku bibînin. Lê ew anha ji bo me hat diyarkirin. Dema ku hûn fêm dikin ku her tiştê hûn dixwazin Xwedê wê bide we di gotina xwe yê pîroz de, dê jiyana we bi temametî bê guhertin. Ew bûyerên ku we dişkînin. Ê ku dihêlin hûn xemgîn bin û hûn nikarîbûn ku hûn bi ser kevin, hûn anha dikarin wan mexlûb bikin bi gotina Xwedê. Dema ku ew gotin ji dilê we re tê diyarkirin, di nav wê ragihandinê de hûn ê hêzê bibînin. Hûn ê hemû tişt û çekên ruhanî bibînin. Bibîsin, yên ku Xwedê xwest ku bi pîrozên xwe bide zanîn ku dewlemendiya rûmeta vê sirra di nav miletan de çiqas mezin e, ev sir ew e ku Mesîh di dilê we de ye, ev hêviya gihiştiya rûmeta me ye. We gotin qebûl kir, we fehm kir û Îsa ket jiyana we de û hûn bûn di Îsa Mesîh de. Anha hûn bi Mesîh Îsa re bûn yek. Ev halê me ye em bawermend. Û temam dike. Yê ku em wî didin bihîstin, em şîretan li her kesî dikin û bi hemû şehrezayiyê her kesî hîn dikin, da ku em her kesî di yekîtiya Mesîh de gihiştî pêşkêş bikin. Ku we xwest hûn bêkêmasî bin, nebêjin ev bûyer zehmet e. Bi vê gotinê ve xwe bigirin. A ku tê wek ku hatiye nivîsandin ji bo fêrkirina her mirovekî. A ku tê ji bo ragihandina me û çavên me vekê. Ev ew riya şaş e û ev ew riya durist e. Dest bi taeta gotinê bikin. Dest bi taeta wê bi her şehrezayiyê bikin. Dema hûn tiştekî fêm bikin, ava ya ku gerek e ez bikim, ev pîrozbahî ji min re ye, xwe bi wê bigirin. Û bi vî awayî em ê bêkêmasiya xwe temam bikin. Yê em wî didin bihîstin, em şîretan li her kesî dikin û bi hemû şehrezayiyê her kesî hîn dikin, da ku em her kesî di yekîtiya Mesîh de gihiştî pêşkêş bikin. Hezkirîn û em bê Îsa em ne tiştek in. Rê bidin min ku ez dua bikim aniha. Ji bo yên ku bi çi cûreyê êşeka dihesin. Bi taybetî ji bo wan kesên ku bi êşekên movikê piştê ve dihesin. Ez dixwazim ji hemûyên ku bi êşeka dihesin destê xwe bilind bikin. Tu sedem tune ye ku te pîroziyê nestînê aniha. Destê Xwedayê me yê hêzdar wê dirêj bibe anha. Dest bidê jiyana we. Hemû tiştên ku ji we tên xwestin gereka hûn bawer bikin. Îsa got, Ku we bawer kir, hûn ê rûmeta Xwedê bibînin. Û ew kesên ku di malê xwe de ne, eyn vî tiştî bikin. Ez ê ji Xwedan bixwazim ku kar bikê. Wê dest bidê we. Lewma bawer bikin. Wê Xweda dest bi şifakirinê bikê anha. Serê xwe daxin û çavê xwe damirînin bi navê Xwedan Îsa. Ez ber bi te ve têm ya Xwedê, ji bo ku ji dêvla van mirovê ku li vê derê sekinîne ya Xudan ji te bixwazim û li derdora cîhanê. Ez bi taybetî ji bo wan mirovên ku bi êşeka movika piştê ve dihesin ez dixwazim û rewşa we pir xerab e. Doh min mirovek hembêz dikir da ku ez wêneyekê pê re bistînim û dema ku min dest da pişta wî ez bi warmandinekê hesiyam. Bavê min xweşewîst. Pir hene yê ku di pişta wa de werim heye û pir hene di lingê xwe de felcî ne û lingê xwe ber bi xwe ve dixişiqînin ji ber astengiya pişta xwe û hin dijî hene êşek di zendê wan de hene û bi êşekan di hemû bedena xwe de dihesin. Xwedayê min, hene ew ê ku fetq bi ware ye. Bavê me, ez bi navê Xudan Îsa dixwazim, dest bide jiyana wan nexweşa. Dest bide her yekî ji wan hey Xudan Îsa. Destê te wê wa şefa bikê ji her nexweşiyê. Dest bide movika pişta wa. An çi andamekî ji bedena wa, ji serê wa heta binê lingê wa. Bavê me, hinek hene yê ku êşek di sînga wa de heye, wa şefa bike. Wa ji êşeka diranan şefa bike. Bavê me, hemû cihên êşekê wa ez ji te dixwazim tu wa şefa bikî. Û ez ê wê rêdariya ku te daye min ez ê bi kar bînim aniha. Û ew ji bo rûmeta navê te ye bi navê Xudan Îsa. Her nexweşiyeke ku yê şerxwaz kiriye jiyana van teva de ez girê didim. Hemû rihên êşeka. Ez anha ferman didim we, dev ji wî kesî berde. Bi navê Xudan Îsa. Ji dev vî kesî berde anha. Ya Xuda em perestina navê te yê pîroz dikin. Amîn. Li min binerin anha, nerûnin, li xwe bigerin ka ku nexweşî çû an na. Belê, êşeka min çû ji anha. Çend ji we ji êşekê azad bûn, destê xwe bilind bikin û spasiyê ji Xwedan re bidin. Êşeke mezin di stûyê min de û pişta min de hebû. Ma êşek ji dev te berda, rûmet ji Xwedê re. Êşekî gelekî gelekî giran di lingê min de hebû. Wexta min wê didanî erdê, ez dêşiyam. Min êşeke pir giran di lingê xwe de dikişand. Wexta min didanî erdê, min nikarîbû ji xwe bigirim. Û tu şefa bû. Erê. Rûmet ji Xwedê re. Êşa serê min çû, rûmet ji Xudan re. Êşeke min î dijwar di vir de hebû û niha gelekî baş bû. Ez bawer dikim ez temamî şefa bûm. Êşeke mezin di serê min de hebû û stûyê min de jî. Ew ji ber westabûna min bû. Anha ez şifa bûm. Berê êşegên pir hebû bes aniha şifa bûm. Hemû yên ku şifa bûn destê xwe bilind bikin ya Xudan. Em te spas û hemd dikin. Çepkekê ji Îsa re bidin, we pîrozbahiya xwe stand. Û hûn rûdinin bi kerema xwe parçê pirs û bersîva diyar bikin. Ez dixwazim fêr bibim ji peyxama Yuhenna beşa bîsta eyatê hefta û heşta çawa Îblîs wê hezar salî were qeydkirin. Ma ev ji bo van rojên me ye an berê çêbûne? Dostê min tu ji mirovê şaş pirs dikê. Ez kêmtir ji her mirovekî di vê dinyayê de ser mijarên dawiya dinyayê dizanim. Yanî ez dibêm ez ne pir zane me di her parçeyê wê de. Ez tiştekî hindik ser peyxama Yuhena dizanim. Ez nizanim ku wê bi temamî 1000 sal bin yan wê di cîhangeriya giyanî de be. Lewma ez nizam zê çawa bersiva te bidim. Dema ez piçûçik bûm min pir bîrdoz ji bo vê mijarê bihîstin. Lê belê tenê yê min 58 sal meşa min bi Xudan Îsa re heye. Berê min pir waz bihîstin ser vê babetê û min qet fêm nekir. Lewma ji bo pirsa li ser dawiya dinyayê ez lêborînê jê dixwazim. Deka em veguhêzin pirsa diduwan. Bijîşk Suarez, hêza li mêjê çi ye? Dua bi xwe qet tu hêz tê de tune ye. Hêz ji bawermenda re hat dayîn, Xudan Îsa da we. Wî ji me re got hûn ê hêzekê bistînin dema ku Ruhê Pîroz bi ser we de were û hûn ê ji min re şehdeyiyê bikin. Dema ez dua dikim, ez şehdebûnê didim ku Xudan Îsa rastî digot. Lewma her careke ku ez dua bikim gereke bi bawerî be. Em nikarin ku em dua bikin ji bo em bibînin tiştek çêdibe. Helbet yê çêbibe, çimkî Xudan Îsa ev got. Îsa pir diyar bû di gotina xwe de dema ku got em nikarin tiştekî bêyî hêza wî bikin. Dema em dua bikin gereke em hêza Xudan em pêk bînin. Xelk dibêjin bawerî hêzê didê min, lê belê bawerî zanînê didê we û tekîda gihiştî didê we. Bi navê min hûn ê rihên xerab derxînin, hûn destê xwe dênin ser nexweşan wê şefa bibin, li Orşelîmê bimînin heya ku hûn hêzekê ji ezmanan bistînin. Lewma gereke em bi vî rengî hêza Xwedê bistînin. Dema ku kitêba pîroz rêberiyê dide me, dema ku em karîbin fêm bikin ku pîroziyek ji me re heye, em dikarin ku bi wê bigirin. Serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Bavê me vaye ew roja ku tê ji nefsa me hemû astengiyekê rakê. Wê guneha ku xwe bi me girtiye rake. Xwedayê min, ez ji bo şefayeke gihiştî ji te dixwazim. Ez ji te dixwazim ku tu vê astengiyê ji qurm de rakê. Ya Xudan, ez dixwazim ku tu jiyana me ji hemû êrîşên yê şerxwaz xelas bikê. Ez dixwazim ku tu wê aştiya em bi hewcê wê ne bidê me. Ez mucîzeta ji te dixwazim. Ya Xudan, em şefaya dixwazin. Hîn mirovin hene ku êşek di movikên pişta wa de hene. Ya Xudan, êşek xwe kişande lingê wan, heta bi binê lingê wan. Hinek hene wek wê qîzka ku ji me re got, dema ez dimeşim ez nikarim bi binê lingê xwe bihesim û ew dikevin bi sedema wê. Ji te lava dikim ya Xudan. Pir astengî hene. Ez ê hêza ku te dayî me anha bi kar bînim bi navê Xudan Îsa. Ez hemû hêzayê şerxwaz dişkînim û ez ferman didimê ku ji jiyana wan mirova derkevê, derkeve anha û bere hemû hêza te winda bibê. Te çi êşek dikişandin? Piyê min kul bûbûn. Bi kerema xwe bêtir ji me re bêje. Min nikarîbû ez erdê paqij bikim. Xwe bike ku tu ana erdê pak dikî. Astengiyek di destê min de çêbû. Lê anha ez şifa bûm. Pêş min bike çawa bû? Ha wisa bû lê ez niha karim bigirim. Çapkan ji Xudan Îsa re bidin. Xudan Îsa çi ji te re kir? Zendê min şifa kir. Ma te karîbû tu bê êşek destê xwe bilind bikî? Tenê piçekî, heta bi vir. Û aniha çawa bû tu karê bilind bikî? Berê du sala piyê min emelî kirin. Heta bi vir. Te çi qasî karîbû bilind bikî? Heta bi vir. Û aniha çawa Ez bû? niha karim heta bi vir hildim. Ma astengiya te çi ye? Bijîşk Suarez, Sê salan êşek di zendê min de hebûn. Her carê ku min gomlekê xwe li xwe dikir, ez dêşiya. Ez niha şefa bûm. Destê xwe bilind bike aniha. Rûmet ji Xwedê re, şefa bûm. Rûmet ji Xwedê re. Ma nexweşiya te çi bû? Min êşa mil û rehan dikişand. Ma te karîbû ku tu kincan daleqînî? Ew astengî bû. Xwe bike ku tu ana kinca dadileqînî? Halêlûya! Halêlûya! Ma êşekê te çi bûn? Laşê min edab girtibû. Û çi te nikarîbû tu bikî? Min nikarîbû ez karekî bikim. Têla cila bilind e ka tişt nadadleqîne. Rûmet ji Xudan re.